Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda heskê îro em ê dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Navê sûrê me sûrê Duha ye. Ev sûrê han di rêza Quranê de sûrê not û sisiya de sisiya ye lê belê di rêza nuzûlê de daketinê de sûrê yazdeha ye. Sûrê Duhayê li Mekkê nazil bûye, sûrekî Mekkî ye, jimara ayetên vê sûrê hanakên jî 11 in. Di derheqê daketina vê sûrê han de sebebê nuzûla wê de ku ji Zeydê kurê Erqam hatiye rîwayetkirin gotiye, Dema ku sûrê Tebbet yeda Ebî Lehebîn we tebbe Rebbê alemê şand malûm e ev sûrê han di derheqê apê pêxemberê me aleyhîsselam Ebû Leheb û jinapa wî nakê nazil bûye. Di vî sûrê han de Rebbê alemê ji bo jina Ebû Leheb bêje hemmaletel hatab. Ew hemmalê hemmalê dara êzinga ye. Êdî dema ku ev sûrê han tê dadikeve nazil dibe û ku Rebbê alemê bêje wa imre'etuhu hemmaletel hatab û malûm e navê Ebû Lehebî di vî sûrê han de Rebbê alemê zikir kir. Êdî jina Ebû Leheb zehf qeherî. Malûm e Ebû Leheb yanî apê pêxemberê me aleyhîsselam û pêxemberê me cînarê hev bûn. Êdî malûm e malê wan e kir ba hev bûn. Êdî ev pîrek ahanekê navê wê Ümmü Cemîl e. Ev pîrek pîreke zehf wisa şero şerot bû wisa zehf însaneke neqenc bû. Dema ku tê ba pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam Jê re dibêje, Dibê min bihîstiye te, te tinazê xwe min kiriye û te gotiye ew nakê ew ê bibe hemalê êzinga û te henekê xwe min kiriye. Wisa dibêje, dema ku ji pêxemberê me aleyhisselam vê dibêje, ya ji te dibêje hemalet l-hetab fî cîdîha heblun min mesed. Êdî ayet dibêje, dibê stûyê wê nake dîsa werîsek heye. Dibê te ji min re gotiye stûyê te de werîs heye, wiha ye, wiha ye falan. Pêxemberê me aleyhisselam bêj bi wela min tiştek negotiye. Ev nakê ayetê Quranê Rebbê min ev ayetê han derheqetê de nazil kiriye. Îdî malûm e yanî piştî vê gotina hanekê ev pîrek hanekê îca Te'deyê de Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam dibe wisa nava xwarina wî nakê, dibe wisa xweliyê davêj nava xwarinê. Dema ku Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam ji mal derdikeve beriya ku derkeve dibê stiriya têne ser riya Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam. Êdî bi vî şeklî tinazê xwe Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam dike. Êdî pêlekî wehî nayê. Wehî nayê piştî vê vê ewkahanekê. Êdî Pêxemberê me aleyhisselatu wesselam zehf ber dikeve. Îca ev Ummu Cemîl ji xwe ji berê jî neyartê dike. Îca weke jê re bû hêncetek go go ey Muhammed min bihîstiye go Haşa we kella ji bo Xweda dibêje bi şeytane te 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 terk kiriye. Hew çiçek ji te re ji asîmana tê. Ew ê dev ji te berdaye. Û evan muşrikê dî ji vî şiklî yanî vê vî vê rengê hinek gotin ji pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam re digotin. Îca malûm e pêlekî wehî tê birîn. Yanî wehî nayê. Li gor rîwayeta hineka gotine çar roja, hineka gotine 10, hineka gotine 12, 15, heta 40 rojî jî gotine di rîwayeta de. Di vî mudetê han de yanî wehî nayê. Têrî malûm e hê nû wehî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam re tê. Îca pêxemberê me jî dielime, wek hinekî dielime wehî. Îca ku ev vî mudetê han. Wiha wehî nayê pêxemberê me zehf aciz dibe wisa zehf wisa em bêjin ber dikeve yanî dibê çima gelo çi bû yanî ma Rebbê min ev wehî ji min re şand gelo Rebbê min dev ji min berda gelo min qusûreke min heye min çima çima wehî em bêjin nayê bi vî şeklî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam em bêjin yanî ber dikeve. Li gora li gora fikra pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ku hê nû dest bi wehyê kiriye malûm e, yanî lazim bû ku wehy daîma seraqet her ro hatibûna. Yanî ev birîna wehyê weke bêje ne elametê qencî ye, ji bo tiştekî ye, sebebekî wê heye, hêncetekê wê neke heye. Îdî yanî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e yanî dema gotin însanek em bêjin dema ku dest bi karekê dike di destpêkê de em bêjin dema wî karê dike dike ne hosta ye. Heta ku dibe hosta îca hin bi hin dibe hosta. Îca pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî teşbîhê de xeta tune be hê nebûye hostayê vî îşî hê dest pê dike hê nû dest pê kiriye. Malûm e em ji kur jî fêm dikin, te dît dema ku sûrê Eleq jî nazil dibe wan her 5 ayetê serî, Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bi tirs ji şikefta Hîrayê derdikeve û bi tirs tê malê û dibêje tê ba diya me Xedîce Xweda jê razî be, dibêje dethîrûnî, dibê ka min bipêçin, wisa dikeve tayê de û tirse dema ku çavê xwe jî vedike dibê ez tirsim ku ez cinoyî bibim, cinna li min xistibe yanî. Ji ber çi jî yanî di heyata xwe de tiştek wisa nedîtibû yanî. Yanî di vê êşê de hênû bû. Dîsa pey re mesela sûrê em bêjin qiyamet de dema ku pêxemberê me aleyhi selam Cebraîl selam jê re tê îca jê re wehiyê dibêje ayeta jê re dixwîne ew jî em bêjin wisa ji tirsa ku ji bîr bike Ayetê ku Cebraîl aleyhîsselam jê re dixwîne, yanî wisa em bêjin guhê xwe em bêjin dide xwendina wê nekê. Yanî weke bêjin mana, weke bêjin bere pey ez ê ew bikim ka pêş ez ji ber bikim. Îca Rabbê Alem got ku ya Muhammed aleyhîsselam ku la tuharrik bihî lîsaneke lita'cele bih inne aleyna cem'ehu ve Qur'ane. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه Ku ey Muhammed aleyhisselam ku te te wisa te te nebêje wela gelo ez ê ji bîr bikim ka ez hima ez bêjim ez bixwînim wilo neke. Te guh bidiye de em ji te nadine ji bîr kirin. Senuqri'uke fela tensa wekî sûrê A'la de ji ku Rabbê alemê got yanî em ê bi te bidine xwendin lê belê yanî em bêjin Yanî tu tê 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 ji ber bikî yanî em ji te nade ji bîr kirin. Vî şiklî Rebbê alemê yanî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam şiyar kir. Îdî em ji van ayeta em fêm dikin di destpêka wehyê de pêxemberê me aleyhissalatu vesselam hê nezanayê vî îşî bû. Di vî îşî de hê nû bû, ji bo vê yekê wisa em bêjin di vê birîna wehyê de jî û bêjin fetreta wehyê, înqîtaa wehyê van rojê han de Pêxemberê me aleyhisselam got gelo Rabbê min ji min xeyîdî, ev çima hew ji min re çiştek tê? Êdî malûm e di vir de yanî Rabbê alemê yanî xwest ku wî bielimîne, yanî wî bike zana. Tê dema ku li feqetiyê Êdî malûm e feqiya di destpêkê de em bêjin daîma em bêjin çend saet wehê ders distandin. Înca pê re got kitabeyê jor ve êdî te ders distandin lê ne weke berê. Malûm e îca kitabê wan heke qediya bûn. Enê ew ê hê çi bixwînin bixwînin. Êdî di vir de Rabbê alemê jî bi vê înqîtaa wehyê dixwaze ku pêxemberê me aleyhissalatu vesselam weke em bêjin bike zana. Em ê vî îşî bike hostê vî îşî ji hin bi hin em bêjin yanî wehyê em bêjin jê kêm kir yanî jê em bêjin car carna birî carna hat. Îcar pey re malûm e di pêş de îcar em ê bibînin înşallah ewan sûretê ku nazil bû çiqas zeman jî wehyî nehat pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ji xwe re nekire tiştek. Çimkî zanîbû ku Rebbê alemê ji bo hîkmetekî ji bo bêjin ewkekî yanî wehyî jê biriye. Tê çawa carna em bêjin Yanî tirî zarok in. Te diya wa bavê wan heke wa bi tenê çêne dikanê bi tenê çêne cîkî ji bo xatirê ku em bêjin her car ew bara çûn lê belê carna bi tenê diçênin ji bo xatirê ku em bêjin yanî di pêş de serê xwe vî îşî bike. Yan jî em bêjin tê carna em bêjin yanî zarok em bêjin yanî te dît ji bo dûrî huzura we yanî şîr wa şîr vekin tê dît memika dixin devê we de memik. Ji wê memikê îcar zarok ew dibe hin bi hin heta ku şîr tê birîn yanî. Îcar pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Rebbê alemê xwest ku di van îşa de wî bike zana, wî bike hosta. Îdî yanî tê malûm e çawa bi hosta, tê malûm e daîma pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî berbendî wehî bi elmiyê wehî bi elmê weke ez bebekê ku elmî elmiyê şîr be. Îcar Rebbê alemê xwest ku ew jî îş nav serê xwe bike, ew jî îçtîhad nav bike, zanibe. Îcar îdî ya malûm e di pêş de em ê bibînin înşallah. Yanî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam îdî Îdî malûm e îja hedîsê wî nakê hene, di hedîsa de em bêjin xwe pêxember me gotiye wiha wiha çawa? Yanî bi wê zanebûna wehiyê pêxemberê me em bêjin ew hedîs gotin lê belê yanî em bêjin yanî ne ku em bêjin daîma wehî jê re hat. Di wê birîna wehiyê de di gelek ciya de pêxemberê me aleyhisselam wî bi xwe em bêjin yanî qerarê xwe daye di wê wê ewkê de mijarê de em bêjin îçtîhad kiriye. Êdî gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, yanî Rebbê Alemê xwest ku bi vê birîna wehyê em bêjin yanî wî em bêjin bike zana. Ka bêjin mesele di mesela îfkê de, îfk. Te dît îftira li diya me Ayşe tê kirin, haşa we kella. Îca malûm e qederekî wehy nayê. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam zana ku ew were. Zana ku were malûm e epey qederek tê tê ve derbas dibe û meseleke girîng e muhîm e jî. Yani îftiral pîreka kufletê pêxemberê me diya me hatiye kirin meseleke muhîm e. Yani em bêjin eger ku vî bi vê vê şeklî bûne weke sûreyê Duha de em bêjin çend roj dema ku em bêjin wehî hate birîn pêxemberê me berket Îcar di meseleke wiha girîng û muhîm de eger ku ew ew mantiq pêxemberê me re hebûne gerek pêxemberê me zehftir bêhtir berket bûna. Lê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di meseleke weke mesela vê îfkê de jî yanî wisa nalezîne, ecele nake, disekine dike heta ku heta ku wehî were, heta ku cewab were. Yanî bi vî şeklî yanî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam em bêjin ji xwe re wisa ewk nake. Îca malûm e ev sekina han jî yanî Rebbê alemê xwest ku wisa em bêjin qewetê bide pêxemberê me aleyhissalatu vesselam. Jê re bibe qewet, ji ber jê re bibe destek yanî em Rebbê alemê bi van meşeqeta malûm e bi van em bêjin ewka Pêxemberê xwe jî em bêjin terbiye dike. Tê malûm e çiqas em bêjin meşeqet û ew ku werin serê însana, însan bi vênakê em bêjin yanî însan pê dibije, pê didijde. Tê çawa ku em bêjin dema ku xwelî, ax, Çiqas pêl bikî, çiqas pêl bikî, em bêjin her her pêlkirinekî em bêjin weke derbekî tu tesewur bikî, her derbek dibe sebebê ku ew ax hê bêtir zeqem bibe, bi qewet bibe. Îca ev nakê jî yanî ji pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de jê re bû di vê riyahan de jê re bû hêz, jê re bû quwet. Yanî Rebbê Alemê vî şiklî yanî Rebbê Alemê xwest ku pêxemberê xwe bike zana. Belê. Êdî Rebbê Alemê di destpêka sûre de got Estaizu billah. Wedduha welleylî îza seca. Bi danê sibehê. Dema roj tîrêjên xwe berdide ser erdê sond be. Bi şevê gava aram û tarî dibe. Di vir de Rebbê Alemê bi bi duhaê û bi şevê sond xwar. Malûm e dema ku em bala xwe didine sûrê Mekkî ê ku li Mekkê nazil bûne, Rebbê Alemê zehf sond dixwe. Welleylî weşşemsî vî şiklî. Rabbê alemê sond dixwe. Û di van sondê han de ji dema em bala xwe dinê de Rabbê alemê tê malum e du heb ayetê Rabbê alemê ne. Yek ayatên metlû yê ji ê meşhûd. Yanî êgo em bêjin yanî tên xwendina ayetê Quranê êgo li ber çav. Îca ev tav û heyv û roj û erd û asîman ev tevek ev nakê ayetê Rebbê alemê ku li ber çav. Îca malum e ev muşrikê Mekkê, malum em bêjin xwendina ayeta em bêjin belkî ji wa re ev ku nedikir lê belê ewan ayatên Li derve Rebbê Alemê em bêjin xwest ku bala wan bikişîne, em bêjin bal wan de wan ayetê kewnî em bêjin weke weke vê bayê ku vêga me me got ku duha wextê duhayê zem wextê em bêjin dana danê sibehê û şevê Rebbê Alemê xwest ku bi vana kê em bêjin sond bixwe. Îca Rebbê Alemê sond xwar bi vêna kê. Malum e gelê temaşevan hêja guhdarên ezîz, di zimanê erebî de û di zimanê dî de jî dema ku sond tê xwarin muxatabê mirovan berbendî tiştekî dî ye. Yanî dema ku te gote wellahî ji însanekî re, însan dibêjin gelo evî însanê ha ji bo çi sond xwar, ew ê çi ji min re bêje. Îca di vir de Rebbi Alem gote wedduha. Welleyli îza seca. Ev wawê di ser serê her du ayetan de jî em bêjin wedduha yanî ew wawa serê wedduhayê de mana qesemê ye. Yanî ez qesem qesem dikim bi duhayê, sond dixwim. Îca di vir de sondek heye, îca sond ji bo çi ye? Û ma wedde'eke rabbuke we ma qela. Rebbê Alemê dibêje, Dibê Xwedayê te dev ji te bernedaye û ji te nexeyîdiye. Ma wedde'eke rabbuke we ma qela. Xwedayê te dev ji te bernedaye û ji te jî nexeyîdiye. Weke wan got muşrika digotin digot, yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Rebbê wî dev jê berda. Hewceyê çiçekî çiştekî dişîne nexêr ne wisa ye Rebbê alemê yanî wî dev jê neberdaye. Yanî ev nakê cewaba yemînê ye qesemê ye. Yanî sond be çi Rebbê te dev ji te neberdaye. Yanî dev terka te nekiriye û ji te nexeyîdiye jî ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Çawa Rebbê te ji te bixeyîde ku ew qas ji te hez dike gotiye tu hebîbê min î. Di vir de ma wedde'eke rabbuke we ma qala Rabbê te dev ji te neberda û ji te nexeydî. Malûm e di vir yanî ku Rabbê Alem got dev ji te neberda yanî mana wê çi ye? Yanî Rabbê Alemê yanî te digire, te naberde, yanî ji bo xatirê ku yanî ne ku em bêjin yanî ew ka wî nake yanî haşa em bêjin ji te ji te ji te diqehere. Ji hejjêkirina te ku ji te re yanî Rebbê Alemê yanî Rebbê Alemê malûm e te digire te naberde, ew girtina wî te ji ne ku em bêjin te bide ezab dayî malûm e girtin Ku tu yekî bigirî tu nakê neberdî, bêj ka wî nakê neberde. Carna tu kurmancî dibêjî neberde a neberde. Neberde çi ye? Mana ku tê wî cirm bikî. Îja ev neberdayîna Rebbê alemê ku te naberde, em bêjin te girtiye, ne ji bo xatirê ku haşa ezab bide te, ji bo xatirê ku ji te hez dike. Û dîsa ji bo xatirê ku em bêjin qenciyê bi te bike, îhsanê bi te bike û bi te kiriye qasidê xwe bi vî şeklî bi te girtiye ti carî jî te naberde. Îca Rebbê Alemê jî wedduha yanî son be bi duhayê wextê duhayê. Duha malûm e wextê ku em bêjin yanî ro derdikeve Di wî zemanê de, wî zemanê ku ro dikeve heta em bêjin 40 45 deqakî piştre îcar tê gotin wextê duhayê, wextê em bêjin yanî em bêjin yanî tav derdikeve. Îca Rebbê Alemê dibêje bi wî wextî sond dixwe, çima jî ev wextê haneke Rebbê Alemê xisûsen bi vî wextî sond xwariye? Ji ber ku ev wextê duhayê li cem ereba wextekî meşhûr e. Wextekî meşhûr e. Çima jî te dibêjine li wê dibêjin seniyetul weda. Dibê wan wî zemanî ereba dibê dema ku em bêjin mêvanê wanekê tên dibê di wî wextî de em bêjin wa bi rê dikin. Wextê duhayê wextê wisa zû û tav hênû derdikeve. Îca dibê hingî wext ev ereb mêvan li ba wan bi qîmet bûn ev wextê duhayê wisa jê hes nedikir. Yanî wextekî wextekî wisa em bêjin ji bo wanekî wisa em bêjin bi huzn bû. Û dîsa dibêje yanî hinek jî yanî ku em bêjin yanî dihatine ba wanekî jî carna wextê duhayê em bêjin wan qebûl dikirin. Îdî Rebbê Alemê di wextê duhayê de ku em bêjin yanî ji bo ereba wextekî em bêjin yanî bi ê bi huzn û elem bû ji ber ku em bêjin mêvanê wan terka wan dikirin diçûn heta hinek ji wan ji bo xatirê ku wî wextî em bêjin yanî mêvanê xwe çûna wan nebînin neçûne em bêjin mêvanê xwe em bêjin wa ew bikin yanî. Neçûn. Çima? Ji ber ku zehf berd ketin. Yani zehf hej mêvana dikirin. Îca ew jî seniyetul weda hebû se weke girikekî ji wir wanekê em bêjin bi rê dixistin yanî. Îca ji ber ku ev nakê yanî li ba wanekê wextekî wisa em bêjin bi huzn û xem e. Îca Rebbê Alemê got yanî her wekî bêje Yanî ne weke wan em bêjin em bêjin dev ji te berde, çawa ku wan ereba dev mêvanê xwe berde mêvanê çûn berdiketin, yanî Rebbê Alemê tiştekî wiha te nake, Rebbê Alemê te di wextê duhayê de terk nekiriye, yanî Rebbê Alemê Rebbê te ye, xwediyê te ye. Îdî Rebbê Alemê ji bo vê gotî wedduha, yanî wextê duhayê de Rebbê Alemê bi vî şeklî sond xwar got, Ma wedde'eke Rebbuke we ma qala, Rebbê Alemê ji te nexeyîdiye jî û terka te jî nekiriye. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Selam aleykum werehmetullahi weberekatuhu.